Şerê li bajarê Hesekê ji milê başûrê bajêr de şer di navbera DAIŞ'ê û rejîma Esed de ye. Li wê derê DAIŞ'ê taxên başûr ji destên rejîmê derxist. Şer li başûrê bajarê Hesekê bi hemû cûreyên giran û balafiran şer li wê derê dibe. Li gorî agahiyên ji başûrê Hesekê ku zêdetirî 300 kuştiyên her du aliyan li wê deverê hene. Berî niha li taxên qiraxên Hesekê ji milê rojhilat û rojava de DAIŞ'ê taxên wê deverê ji destê rejîmê derxist piştî ku rejîm vekişiya û berda. Ji wan taxan hawan û rokêt li ser taxên Kurdan ve ji aliyê DAIŞ'ê ve dihatin avêtin. YPG di operasyonekê de ew taxana ji destên DAIŞ'ê derxist. Fermandar Lewend rewşa şerê YPG bi DAIŞ'ê re li bajarê Hesekê wisa şirove dike. Şerê ku navbera me û DAIŞ'ê de YPG wek kolana Ezîziyê bi temamî paqij kir ji çetayan. Piştî wê deverên Xezil, gundê Ebeşa, gundê Hemir, gundê Marûf. Danûstandinê koalisyonê wek hemî deverên din tensîqê me baş e û hemî darabatên ê ezmanî yên koalisyonê bi tensîqa bi Yekîneyên Parastina Gel re ye. Şervanê YPG yê hemwelatiyên Brîtanî Michel Enright rewşa şer li wê deverê şirove kir. What you're seeing right here is dash position. Ya hûn li vir dibînin çeperên DAIŞ'ê ne, rejîm wana bombaran dike. Ne hêzên hevpeyman e. Niha şerê li Hesekê di nêvbera rejîmê û DAIŞ'ê de ye. Em ji dûr çavdêriyê dikin û me navê beşdar bin û alîkariya rejîmê bikin. Çunku Kurdan gelek derdê wê rejîmê dîtiye û navên vegerrevan deveran. Heta vê qonaxê Yekîniyên Parastina Gel tenê bi erkê rola parastina taxên Kurda dikir. Piştî şikinandina rejîmê û fekişandina wê, Fermandariya Giştî ya Yekîniyên Parastina Gel di kongirekî çapemenî de operasyona rizgarkirina bajarê Hesekê ragihand. Di kongirê de Sozdar Dêrik endama Fermandariya Giştî ya Yekîniyên Parastina Gel tekez kir ku ti hevkarî di navbera hêzê wan û rejîmê de tune ye. Operasyona rizgarkirina Hesekê bi hevkariya bi koalisyona navnetewî re wêdî wê dest pê bike. Hesekê bajarekî pir tevlihev e û bêtirî hêzekî şer di navbera wan de hene. Li aliyekî cuda Yekîniyên Parastina Gel û DAIŞ'ê şer dikin li başûrê Hesekê taxên di destê rejîmê de mîna Xwêran û Neşwayê ew der şer di navbera DAIŞ'ê û rejîmê de heye. Zana Omer, Dengê Amerîka, Hesekê.